Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres behsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê kir. Guterres ji peyamnêrê Rûdawê Ziyad Îsmaîl re got, Nabe li Sûriyê Kurd bêne îhmalkirin, bêne paşguhkirin, divê Kurd li Sûriyê beşdarî proseya siyasî bibin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî ji rêkeftina ku di navbera Fermandarê Giştî yê HSDê General Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a de jî hatibû îmzekirin memnûn e. Dibêje berî çend salan wî gelek caran hewl dabû ku hikûmeta Sûriyê razî bike ku mafên Kurdan bide. Derbarê Sûriyê girîng e bê pejirandin ku Kurd beşeke ji Sûriyê nayê cudakirin. Tê bîra min çend salan berê min hewl dida ku hikûmeta Sûriyê razî bikim ku divê paşguhkirina Kurdan bi dawî bibe. Lê bi kêfxweşî îro her kes qebûl dike ku Kurd welatiyên Sûriyê ne û divê welatiyên Sûriyê jî bi awayekî temam beşdarî jiyana siyasî û paşeroja welatê xwe bibin. Herwiha hêviyê min hene ji wê diyalogê ku di navbera serkirdayetiya Şamê û serkirdayetiya herêmên Kurdî çêdibe. Ez ê biçim lûtkeya erebî li Bexdayê birêve çû îro dest pê kir. Wezîrê Derve yê Sûrî Esad Şîbanî jî di civîna lûtkeya erebî de li Bexdayê axiftinek pêşkêş kir. Min lê gudarî kir. Tekezî li ser Erûbet û erebbûna Sûriyê kir. Tekezî li ser wê yekê kir ku Sûrî welatekî erebî ye. Got careke din Sûrî vegeriya hembêza ereban û 15 caran gotina erebî bi kar anî. 15 caran. Şîbanî got biryara Serokê Amerîka a rakirina cezayan li ser Sûrî biryareke baş e, erênî ye. Rakirina cezayan rê li ber ji nû ve avakirina Sûriyê vedike. Her wiha got, Sûriyê ya hemû welatiyên xwe ye, tu cih ji bo parçekirina wî welatî tune ye. Ew ê destûreke herdemî ava bikin yan jî binivîsînin ku mafê xelkê tê de parastî be. Şîbanî dibêje, ew li dijî her projeyekê ne ku Sûriyê parçe bike yan jî saziyên wê lawaz bike. Wezîrê Derve yê Sûriyê got, DAIŞ careke din ji aliyê hinek welatên derve ve tê bikaranîn û hewlên perçekirina gelê Sûriyê û derxistina fitneyan hene. Me biryara Serokê Amerîka Donald Trump a rakirina cezayan li ser Sûriyê erênî dît. Ew biryareke giring e ber ji nû ve avakirina Sûriyê. Ew biryar encama karekî dîplomatîkê erebî ye. Li vir em spasiya Erebistana Siûdî û Tirkiyê dikin jî ji ber navbênkariya wan. Her wiha em bi germî spasiya Qeter dikin ku di hemû qonaxan de piştgiriya gelê Sûriyê kiriye. Her wiha Îmarat, Urdun û welatên Kendavê û hemû welatên Erebî yên xwedî helwest bûn derbarê Sûriyê. Sûriya ya hemû Sûriyan e. Cih lê nîne ji bo paşguhkirinê. Yekem car di dîroka Sûriyê de kongreyeke niştîmanî hat lidarxistin. Her wiha em di avakirina hikûmeteke geştgîr de bi ser ketin û em kar li ser dîtina kesên wenda dikin. Niha em karên dawî dikin ji bo avakirina parlemaneke niştîmanî ku nûnertiya hemû pêkhateyên Sûriyê bike. Her wiha em komîteyekê ava dikin ji bo nivîsandina destûreke herdemî bo Sûriyê ku mafan û serweriya wê biparêze. Em bi parastina serweriya Sûriyê ve girêdayî ne û hemû destwerdanên derve red dikin. Ji mafê gelê Sûriyê ye ku çarenivîsa xwe diyar bike. Her projeyeke ku hewl dide Sûriyê lawaz bike yan jî armanc dike ku Sûriyê parçe bike, di bin çi bihaneyê de be, çi emnî, çi nijadî, em yekcar red dikin. Ne tenê hikûmet, gelê Sûriyê jî wan projeyan red dike. Yek ji wan berbestên li pêşiya me tevgerên DAIŞ'ê ne. Niha dîsa DAIŞ ji aliyê hêzên derve tê birêvebirin û bikaranîn ji bo têkdana aramiyê. Berbesta din a metirsîdar hewla parçekirina gelê Sûriyê û derxistina fitneyan e. Niha em dibînin ku milîsên parçekirinê tên avakirin û piştgiriya projeyên netewî tên kirin. Armanc ji wê yekê lawazkirina saziyên dewletê ye û derxistina gumanê li ser yekparçeya Sûriyê ye. Belê Wezîrê Derve yê Iraqê Doktor Fuad Hisên bû. Dizanin li wê derê lûtkeya Komkara Erebî bi rê ve diçe. Dîmenekî. Serok Nêçîrvan Barzanî li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê Esad Şêbanî gihîşte me û li ser ekranê dibînin. Ev xuyayê diyalogeke gelekî germ di navbera Serok Nêçîrvan Barzanî û Şîbanî de çêbûye. Hûn hereketê Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê dibînin ka li çi jê xwestî yan jî çi jê re dibêje bi rastî em nizanin. Dîmenekî balkêş. Meraq dikim ka li Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêmê ji Şîbanî çi dixwaze û çi dibêje.